Desteya hilbijartinê ya navçeya pîrana Amedê biryar da ku 13 sindoqên hilbijartinê yên gundan bê veguhestin. Ji xeynî pîranê li hin gundên bajarên Kurdan jî biryarên veguhestina sindoqan hene. Rêveberên HDP dibêjin ev sindoqên ku tên veguhestin zêdetir ji wan gundan e ku hilbijêrên wan li wir zêdetirin û bi veguhestina sindoqan dixwazin dengê HDP kêm bikin. Li gorî HDPiyan veguhestina sindoqan a li navçeyên biçûk dikare encamên hilbijartinê biguherîne. 398 sayılı seçmen Li gorî hejmara 298 a qanûna hilbijêran, her hilbijêr divê li cihê û warê xwe dengê xwe bikarbîne. Lê em dibînin AKP ji bo dengê me kêm bike sindoqên hilbijartinê vedguhêzê gundên cerdevanan. Li hin cihan jî vedguhêzê gundên ku qereqol lê hene. Di hilbijartinên şaredariyan de 5-6 hebdeng jî pir girîngin û dikarin encamê diyar bikin. Bi veguhestina sindoqan dixwazin hilbijêrên me neçin ser sindoqan. Lê wê bi ser nekevin. çalışıldığını görüyoruz. Li gorî namzetên AK Partiyê jî veguhestina sindoqan karekî qanûnî ye û dewlet dixwaze bi vî awayî ewlehiya sindoqan bigire. AK Partiyî dibêjin HDP dizane ku dê dengê wê kêm bibe, ji ber vê yekê jî tim veguhestina sindoqan dixe rojeva xelkê. Aslında insanların kafasını bulandırıp buralara... Ya rastî divê serê mirovan tevlîhev nekin. Ji xwe herkes dengê xwe li pişt perdeyê bikartîne. Ji bo nexweşan jî sindoqan dibin heta mala wan. Niha em bibêjin hûn sindoqan çima dimin mala nexweşan. Li gundan jî berhevanîna sindoqan ji bo evlehiyê ye. Ji bo ku hilbijêr bikarbin bi hêsanî dengê xwe bikarbînin wisa kirine. HDP dizane ku dê dengê wan kêm bibin ji ber vê yekê ketiye panîkê. Ji ber vê panîkê jî vê mijarê her tîne rojevê. Par di hilbijartinên parlamentoyê yên 24 Hezîranê de jî li gelek gundên bajarên Kurdan sindoq hatibin veguhestin û hejmara hilbijêrên wan sindoqan 144,000 kes bûn. Bi awayeke rasterast bandor li ser encamên hilbijartinan bike jî û neke jî. Wisa diyar e ku desteya hilbijartinê ya bilind dê veguhestina sindoqan li hin navçe û gundan berdewam bike. Lê HDPyê jî planeke xwe hene. Dibêjin hûn sindoqan veguhêzin, ew ê jî bi îmkanên xwe hilbijêran veguhêzin. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.